Hêzên esayişa PYD berdewam bi girtin û revandina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî û doh jî bi dehan ciwanên Qamişlo û Dêrikê her wiha li dergehê Sêmalkayê Sînorî jî girtin. Li bajarê Qamişlo û li gorî çalakvan can Qamişlo got hêzên esayişa PYD rêgirên xwe li nava bazara bajêr de danîbûn. Got rêgireke li pêşiya hotêla Sehara û rêgira din jî li cada Ezra danîbûn û nêzîkî heft ciwanî ji bo leşkeriya neçarî girtin. Çalakvan can Qamişlo her wiha ji arkira ragihand ji bo cara yekemîn û di dema got hêzên esayişa PYD dixwestin ciwanan di hundirê navendeke înternetê de li nêzîkî xwaringeha Babilhera li ta xanavendiya Qamişlo bigirin. Ciwanekî got di hundirê wê navenda înternetê de bû fîşekeke berda esayişa PYD û endamekî wan bi giranî birîndar kir û ji bo nexweşxaneya Rehme hat veguhestin. Çalakvan can Qamişlo her wiha ragihand got ciwanê got fîşek berdaya esayişa PYD reviyaye û wan hêzan xudanê navenda înternetê girtine. û li bajarê Dêrikê jî hêzên esayişa PYD êrişî dergehê Sêmalkayê Sînorî kirin û dixwestin got ciwanên golwir kar dikin ji bo leşkeriya neçarî bigirin. Lê hejmareke rehsipî û xelkên golwir amade bûn nehêştin esayişa PYD wan ciwanan bigirin û ciwanan jî karîn biravin ji bilî du ciwanê got şofêrê otomobîlên bar hilgir bûn. Beriya du rojan jî hêzên esayişa PYD şêst ciwanên Kurd li bajarê Qamişlo ji bo leşkeriya neçarî girtibûn û birbûn navenda gundê Hîm û li Rojavayê Bajêr her wiha li bajarê Serê Kaniyê jî û li gorî serokê xucehiya bajêr ya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê got esayişa PYD sê û çar ciwan li bajarê wan ji bo hema mebestê girtibûn. Piştî derxistina yasaya leşkeriya neçarî ji aliyê rêveberiya Xweser a got PYD û hevalbendên wê li Rojavayê Kurdistanê ragihandine ciwan ji Rojavayê Kurdistanê koç berdibin û ber bi herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Ewropayê ve diçin.